از بردفقه دم پارتی خانم آیشگل دوغان بپرسم نها میوانامه لگلمه آیشگل خانم دم باش. دم باش گلک سپاس. از خوازم یکسر همه پیواجویا پشتی هلبجارتنان دست پی بکم هر دمه وکه دم پارتی گلک کسان جوه و دگوت و جاره قیوم و نبش برکو سیاست قیومان افلاس کریه دستلات جیوه که باش تزانه لیوای ام دبینن دوباره بو لسر چه بنگه دم پارتی او یک دگوت یان جی باوریا خو به چه دانی و دگوت؟ ام بیجن سری ده باوریا خو تانی و مدگوت اب یک یاد دوی جی نه دوباره بو سه باره بو اب جارا سیمینه قیوم تیاویتن جارا سیمینه دستلاتlar ری و ری بازن خو ناگوهرینن اف خویایه امشخوا باورن چما امشخوا باورن مدزانی کو گل کرد ایجا قیوما ناخوازن شخوا سبو یکی آدار جی اف گوتنامه چاوا چیبی انجام خو دا هفتی و هشت شارداری مستاند میناکا جورنرشه بنیرن لجورنرشه تحیله نما کو سریله ندان سبو یکی آدار ایواره دنگ مشوتاندن çuval raya dizin, sındoq meşe utandın, keseku berpirsiyari sındoq mebun liwadan, vel hasili leprsinek dan dest pekirin der haka keseku va alozi pevçuna derfisten, dise rojdira wa berdan, u gotin çi gotin lijneya helbijartina Ankara hatta ye curnereşe u ye rahaye jite de bir yara dubare kirna helbijartin estandın. Dema ve pevçuna derxistin, rayeme dizin, u sındoqeme şavutandın ji navberame de 521 ray fark hebu. Bel. Titaku me desxisti bu, carek di em çun helbijartin ek ditir, bi çend qate mazın tirmestand, me 6 qat fark avetiye, xalk jberku bi biryar bu, me ve didit, و 3000 بهتر رای مل جورنجر شستاند و دوی حزیرانه ام و جوی دیجی سرکفتی درکتن چی بو؟ چی ما به میناکی دیدم؟ هنتیش تنه نه تصادفینه سو یکی آداره پشتی کو ما گوتو بو امی قیوماش حمیدری بشینن ما بلیت قیوما برینه دما کو ام دبیجین ما ام بحثا gel dikin. Em bahsa dildarên partiya deme dikin. Ev kesên hani şxwede dil nedane partiya deme. Ev kesên hani şxwede naçin ray nadin dem partiye. Ev kesê hani dibêjin em raya xwe didin xwe, em dengê xwe didin xwe, em oya xwe didin xwe. Ev tê çi watê? Ev tê wateya xwedî derketina, hebûna xwe, zimanê xwe, nasnama xwe. Divê mirov navê wê danê kurdbûna xwe. Bel. بله آیشگل خانم لیوسا خویایه ورگرتنا دنگین زیدتر نابه سدم کو دولت دف جوه سیاست خویا سالان برده لهمبری وی هلوستا دم پارتیه چه بر ریو ریباز نو و چه بنجبو کو ایدی براستی ایراده خلکی نیبم پیکرن جاره کدن هیوی دارخان یکمین خال چیه؟ Ev ku ev ne tene berpirsiyariya Dem Partiye'ye. Burası ev ne tene mesela Dem Partiye'ye. Naha ev bu demokrasiya Türkiye em dibêjin rûreşiye ke. Ne vaye? Hemî kes vê. Gelo wextê ewlî dema ku qeyyûm avêtin ser şaredariyên Kurda. Li kî derê Kurd rayek şixulan dibe dema wîna Kurda hat gazkirin. Kesin ku temaşe kirin, denge xwe dernêxistin, li cem Kurda cih standin, îro dibînin ku aynı tişt dibe ku were serê wa jî. Ji ber ku li derekî neheqiyek hebe û mirov çavê xwe ji wê nehaqiyê re dade, mirov nebîne, mirov seh neke, mirov derheqa wê neheqiyê de naaxive, îtiraz neke, weke ku ev tenê berpirsiyariya partiya deme ye ve wî demî ev tişta hani ve mazıntır bibe ve hemûmî deverên Tirkiye bela bibe. Belê li vir we helwesta opozisyonê jî dît çawa hûn dibînin. Bi dilê we bû helwesta ku vê carê opozisyonê nîşan da? Bangewaziya me ya ewilî ji bo hemû kesê ku dibêje
opozisyon, muhalif, kesin ku itiraza wa jvi kari re heye Ewliyan bangawazi hemû kesê dike. Kesî ku xwayî vicdan e. Yani niha ez li Anqerê mînak ray dişuxlînim û ez dixwazim ew kesê ku min bijartiye min li vê derê rêve bibe hin tên şûna wa kesa qeyûmekî tînin. Gelê Anqereyê vê qebûl bike nexêr. Gelê colemergê jî vê qebûl nake. Divê ev bêfêm kirin. Yek ev ya di doyê pozisyona opozisyonê bi dilê me ne bi dilê me mesele ne ew e? Mesele ne dilstandina partiya demeye. Mesela ne ew e ku li gor dilê me bê an ne li gor dilê me bê. Çi ye em dibêjin hin pîvanên demokrasiyê hene yê bingehîn. Yek ji wan jî serokkomar bi xwe bi devê xwe dibêje îrada gel e. Hürmeta li hember îrada gel e dibêje. Ew bi xwe dihî gotiye şaredarî ne pişt hewşê kesîne. Şaredarî mala gel e. Bi devê xwe dibêje. Em jî wekî wî difikirin. Em jî dibêjin şaredarî mala gel e. û şaredariya colemergê şaredariya îrada colemergê ye. Xelkê wê derê piştî ku ew qa asker anîn. Nîzîkî 8,000 leşker giştiya colemergê ji bo Sûyekê adarê çûne wê derê. Ji bo rojekî, rojane birine wê derê, weke mînaka Şirnexê, weke mînaka hin deverên dîtir. Li gor wa derfetên ku, derfetên dewletê yê ku ew kar anîne, yê ku me kar anîne xuyan e. Dîsa jî sedî çil û neh ray ji Partiya Demirê derketiye. Şaredariya colemergê şaredariya kesên ku dilê xwe dane Partiya Demirê. Gelê colemergê gotiye viyan tekçe Sıdık Akış hevşaredarê min in. Niha serokkomerak rabê bangawaziyek bike bo hemî kesî bêje divê hûn hürmetê nîşa îrada gel bikin lê ji xeynî gelekî gelê Kurd netêde. Em vê yekê qebûl nakin. Ev ne ew qehes. Ayşegül Xanim rexneyek divê derbarê de Dem Partiyê jî tê kirin. A rastî dibêjin Dem Partî dizane mesela qeyûman heye dîsa jî çûn ew kes kirin berbijêr yê ku daw û doz li ser wan hene. Hûn divê derbarê de çi dibêjin? Em vê derbarê de çi dibêjin? Niha daw û doz li derbarê hemû kesî de hene bêgal Tirkiye. Kî biaxivê, kî deng derxê, kî binivîsînê, kî siyasetê bike xwedî daw û doz e. Ev yek ya di doyê. Derheqa hevşaredarê me de Sıdık Akış de ez vekîrî dibêjim aliyê hukukî ve jî serokkomar gotiye hukuk li wê derê dişuxile. Ger hukuk li wê derê bişuxiliya ji pêşiya ku qeyûm bê avêtin hin çapemeniya nîzîkê de silahdariyê ne radbîn qeyûm haziriya qeyûmê net kirin. Bingeha qeyûmeş dil xwe de amade dikirin, çawa dikirin vê kesê hani Sıdık Akış çawa çêkirin hedef nîşekirin. Ev yek ya di doyê eger em ji aliyê hukukî ve binêrin ti biryara mahkeme derheqa Sıdık Akış da nîne. Ya siseyê heger Sıdık Akış nehtiba hilbijartin. Heger Sıdık Akış ne bîba hevşaredarê colemergê ne Kurdba ne bijartiyekî Kurda ba dihî 19 sal û 6 heyv ceza nedistand û net şandin hepsê. Ev eşkereye îca. Kesên ku ji Kobaniyê dava Kobaniyê 400 sal zêdetirî 400 sala ceza standin sedemî çi standin bi sala gotin ev kesên hani nîzîkê dehan kesa kuştine sebebi kuştina va kesa ev parlamenter û hevserokên bereyên HDP'ne. Welê derneket, welê derneket ev mahkemên ku bi talimata dişuxulin bi xwe jî nekarin têkiliya hukukê û wê dozê bibînin, wê dawê bibînin. Seb axeftinên xwe, seb siyaseta xwe, seb hatta vê siyasetê wa cezayê hani standin û ev 8 salê hepsê ne. Sıdık Akış derheqa wî de biryarek hebiya ger lijneya hilbijartina Anqerê û colemergê wê dosya wî qebûl bikira. Çima qebûl kir? Madem
tiştek weli der haka wî de hebû derbarê wî de biryarekî mehkemê hebû çima wî demî pêşiya Sûriyekê adarê hukuka ku dibêjin ne şuxulî û îro têşuxulandin ev tê watê ji bo me em بله از وی کیجی تخوازم بپرسم که گلو هون لهیویه یان تخمینه که و تو زانیاری البر دسته و هنه کو بردوام بکه اف پیواجو شارداری اندنجی تکهون مترسیه تهلوکه کو قیوم وره سروان و اگر هبه و هلوستا و چبه ام ببریارن وی جاره ام دستور نادن قیوما گل جی ببریارن لی حکمه زوره ایرو کسین کو دما ریا دستلاتداری ده ریبه دوچون از بحثا پارتیا دستلاتدار دکیم بحثا AK Partiye dikim digotin dibeş xwe valî jî bê bijartin lê mixabin piştî 20 salan piştî dehan salan piştî ew qa tecrüba hatin vê merhelê ku îca îro hêviya xwe girê dane leşkera hêviya xwe girê dane polîsa dihî leşker li kolanê colemergê dorpêç kir vaye eve dîmena em jî dibînin hûn jî ji wê de dişopînin nû çêgehanê we jî li wê derê ne ji dihî ve nahêlin xelkê colemergê berpirsyarên partiya demê her du hevserokê partiya demê siyasetmedarên partiya demê li wê derê rabin îtiraza xwe bi dengekî bilind an nevz bilêv jî bikin wa yani ev dîmenên ku derketne holê tiştek çawa nîşametke normalizasyoneke li Tirkiye çêbe bi wî navî dibêjin ya dibêjin nerimbûnek pêwîst ev seroklar bi xwe got piştî Sûriyekê adarê heta ne tenê vê got dibe em dilê kesê ku ji me mane em dilê wa bistînin niha em naxwazin ti kes dilê me bistîne ez weke Kurdekî dibêjim weke berdevka partiya demê jî dibêjim weke parlamentera Şirnexê jî dibêjim em dixwazin bila hürmet nîşa îrada me bikin nîşa hebûna me bikin nîşa nasnama me bikin nîşa zimanê me bikin ger desthilatdarên îro bêjin em ê nerimbûnek bê Kurd bê nasnama Kurd bê naskirina Kurd çêkin bila bizanibin ku mixabin dawiya xwe jî tînin me gelek desthilatdarên werê dîtin li dîroka Tirkiye'de ya siyasetê de kesên ku xwestin bilî rê û rêbazên aştiyane bilî rê û rêbazên çareserkirina pirsgirêka Kurd de ji xeynî diyalogê rêyên dîtir bicarbînin ew bi xwe dawiya xwe anîn بله Ayşegül Xan ji ber ku te jî behs kir û gelek siyasetmedarên diniyên dem partiyê jî dibêjin eger aliyên diniyên Tirkiye jî dengê xwe bilind nekin wê were serê wan jî ez dixwazim vê yekê li vir bipirsim bi rastî hûn bawer dikin ev dîmenên ku niha li Colemêrgê em dibînin li Stenbol Enqere û İzmîrê bêne dîtin em bawer dikin wê bên dîtin çima em bawer nekin ma ne bû Geziye çê ne bû ev yek yani heman demî de Gezî Kobanî heman demî de çêbûn hemû deverên Stenbolê bi vî rengî dîmen derketin holê yani hatta kengî dikarin vê pirsgirêkê bi vî rengî rawestînin ev ne çareserkirine ev rawestandin çi mazin dikî hêrsa gelekî mazin dikî nihat hûn rabin ji gelekî re bêjin tu nikarî bibijêrî ji ber ku tu bibijêrî ez ê bigirim ev tê çi watê ev dibêje yani tê çi watê ev wateya wê gelek mazin e ez te qebûl nakim ez te nas nakim ez hebûna te red dikim ez kesê ku tu dibijêrî ger parlamenter an hev şaredar fark nake ez ê wa bigirim em dibêjin em dixwazin aşitiyek mayînde çêbe ev mesela hani bi rêya diyalogê çareser bibe lê em jî ne bi destê ti kesî ne hûn jî ne ser destê me ne
Em vê yekî îca qebûl nakin. İrada gelê Kurd vê qebûl nake. Belê. Gelekî spas xanim Ayşegül Doğan berdevka Dem Partiyê ku te dema xwe da me zor spas tu mêvana me bû.